Xwe hatinê pêşmerge cî kêfxweşiyê ji bo tevahî gelê me û her wiha jî ji bo rêveberiya kantona hersê û hersê kantona jî û bi taybetî jî ji xwe ew ê berdevkên Yekîniyên Parastina Gel jî hanî ziman jî tu pirsgirêkê me bi tu hatinê tu hêzan ew tu aliyan tune lê tenê rê îro Du hêz in yan du ordî li ser axekê li cî li ciyakî nabin. Ji bo vê yekê jî hatina her hêzeke leşgerî ê ku bi rastî dixwaze xizmetî civakê kê, dixwaze xizmetî gelê Kurd û her wiha hemû pêkhatên ê li ser axa Rojava dijîn bike, dibê li kêlekî Yekêniyan Parastina Gel û di bin sîwana Yekêniyan Parastina Gel de bê. Ji bo vê yekê jî ji xwe cî kêfxweşî. Ema Dervayî vê bi di bin em bêjin di alan û di nêrînan û di ewan tu carî li tu derê li tu deverê li dinyayê tu yanî ciyê ku di hêz lê hebin tune ye.